دروژەکە وەکە ئیرۆدا 25 حەزێرانە ساڵا 2015 تەوانەکە گەمار لە دژی گەلێ کورد و مرۆڤاتیە کۆمکوژیەکە هۆڤانە لە باژارێ کۆبانەیە ڕۆژاوای کوردستانێ کۆپسۆمبۆلا یەکیتیا هێزên کوردی لە دژی دوژمنên مرۆڤاتیە تێناسکردن هەروەها گوندەوارێ کۆبانێ لەسەر دەستێ تەرۆریستên داعشێ هۆڤên سەردەمێ هاتە ئەنجامدان گوتێدا بسەدان وڵاتیên سڤیل di navbera zarokên piçûk, ciwan, jin û kalan hatine kuştin û şehîdkirin. Bi sedan birîndar ketin bûna qurbaniya wê komkujiya roja reş. Piştî pênc mehan ji rizgarkirina Kobanê, ku dilxuşiyek êxiste di dilê gelê Kurd e, ne bi tenê li Rojavayê Kurdistanê, lê li her çar parçeyên Kurdistanê li cîhanê bigiştî. Piştî ku hindek aramî vegeriya bajêr, Roja 25 Hezêrana 2015 plana komkujiyeke pîlankirî li dijî gelê Kurd û alîkariya hin xayînan di yekem demjimêra wê rojê de ji başûrê Rojavayê Kobanê çekdarên rêxistina Daişa terorîst dest bi plana xwe ya qirêj kirin ji gundê Berxbotanê li gundewarê Kobanê dest pê kirin gund bi gund dest bi komkujiyê kirin ta ku derbasî Kobanê bûn bi tenê li Berxbotanê bêhtir ji 35 welatiyên Kurd ji piçûk û mezinan bi serjêkirin şehîd ketin û ji wir riya xwe berdewam kirin çekên bêdeng û kêr û xencer û şûr û nîşanbazan sivîl kuştin û serî birîn. Saet 5 sibehê me dî dengê qurşînotê ye. Birayê me got dengê qurşînotê bo çê me got serîn stondina wekotî xweşî ye. Xatireke me dî xetot dişuxulne birayê me got dengî bo xetot elam dike ku yan xeberê dê kesî yan ji vî serî yan ji vî serî. Kurê min kurê xalê min çû. İşi 10 deqa nemo me dî li me vegeriya me dî kurê minî birîndar em got ko kurê xalê min got mama nizam ji min qetiya çû nêv hevala. Got de heval ji derketin ji paşê de qurşîna vîtine me. Destê kurê min birîn bû dî kurê xalê min vernegiriya. Em îşê wişekî wan derketina derve me dî cîranê me derivê me got çi heye li tu derivê ye. Got xaltê Daeş kete bajêr. Cilê hevala li xwe kirine û bilet şerjê dikine. Li gor lêkolînek taybet li ser encamdana komkujiya Kobanê di wê komkujiyê de du berpirsên PKK bi navê Heval Şiyar, Heval Hemze û berpirsên leşkerî bûn li Kobanê di nav PKK de. Di wê demê de bi çil û bergên YPG û hejmareke din ji hevalên xwe dabûna pêşiya Daişê ku wan jî cilûbergên Kurdî li xwe kirbûn li dergehê Kurdan didan bi Kurdî diaxivîn ta ku dergeh dihatin vekirin Kurcî dihatin xapandin û çekdarên Daişê jî bi dilekî tejî dujminatî û tarî bûn Kurdên sivîl bi bê tu gunehekî û bê tu mirovahiyê dikuştin serî jê dikirin tarim li devê deriyan û li kolan û navamalan kom bûn. Ji Berxbotanê ku nîzî 20 kilometr dûrî navenda Kobanê ye piştre Xezînê, Xwêdan, Sûsan, piştre Termikbêcan, Termikbêbextan herwiha gund bi gund bi heman kiryarên hovane û şêweyê qirêj berê xwe dana bajarê Kobanê. Qirêjtirîn şêwe dikuştina mirovatiyê de li navenda Kobanê li nêzî bazara Keskayetiyê bi deverên nêzî nanxaneya Kobanê binkeya desthilatdariya Kobanê li ser riya Helebê li başûrê Kobanê û li ser riya Şêranê li rojhilatî bajar herwiha bakurî bajêr li nêzîkî gumrikê û nexweşxaneya Miştanûr taxa Hecberko dikuştina welatiyan de terorkirina wan bikar anîn. Di siyam roja Remezana pîroz de sala 2015 de û piştî çend demjimêran ji encamdana komkujiyê nîzî demjimêr çarê sibehê otobêlek li ser sînorê Kobanê bi Tirkiye re li dergehê Murşidpînar teqiya û ji nû ve deng bi komkujiyê ket ji nû ve xelkê zanî bû ku Daeş derbasî Kobanê bûye. Li gor gelek şahid halan ji Kobanê herwiha li gor lêkolîneka taybet li ser komkujiya Kobanê hêzên YPG di nava Kobanê de daxwaza hêzeke piştevaniyê ji hevalên xwe kirin piştî çar demjimêran ji teqînê û bombebaranekirina balafirên hevpeymaniya navdewletî ji Daişê re di nava Kobanê de ji nû ve hêzên YPG yên piştevan ji hevalên xwe re gihiştin Kobanê. Tevî ku dûrtirîn xala YPG ji Kobanê bajarê Ên Îsayê bû ew jî bi tenê 5 kilometr angokîmî yek demjimêrê dûr diket. Ta ku piştevanî gihişt bi dihan birîndar di nav xwîna xwe de jiyana xwe ji dest dan û şehîd ketin. Pir mirî hebûn misteşve dobûn donî bûn mecûl li hewiyê bû. Yani bes wargo kiribûne kîsî yani wargo kiribûne kîsî sehab û donî bûn. Yani cî tune bûn gî wargo hemû erdê donî bû. Yani berod gî tijî kiribûn tijî bûbûn.
آره و من کیس دور سه کیسی مفکر که زاری بون جم بون قیزک بون بایا بون کال بون یعنی ختیار بون عمر مازم بون د کۆمکوژیە کۆبانێدا لە گۆرک و هاتیە بلگەکردن دوێ لێکۆلینێدا زێدەتر ji 400 وڵاتی di navbera zarokên piçûk, ciwan, jin û kalan hatine kuştin û şehîdkirin. Hin jêder jî behsa 600 şehîdî di wê komkujiyê de dikin. Ji navên ku hatine bilgekirin 211 mêr û ciwan, 98 jin, 74 zarok bûn, ev hejmara şehîdan ji pêncî û sê malbatên e. Malbatên ku dê û bav hatine şehîdkirin jî li komkujiyê de 21 malbatin, 113 sêwî bê bav yan jî bêdê mane. هەروەها برینداربوونا زێدەتر ji 300 kesî hatiye bilgekirin. Kobanê bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye, 3 kîlometran li bakurî Çemê Feratê dikeve. Herwiha 105 kîlometr li bakurî rojhilatî bajarê Helebê dikeve. Ji sala 2015 de heta wekenha hûrguliyên rastiya komkujiya Kobanê di wê roja reş de nehatine eşkerekirin wekû her kes li Kobanê û Rojavayê Kurdistanê dizane. Kobanê rizgarkirî bû li jêr kontrola PD û YPG bû. Pirsî û rastiya her kes dixwaze nas bike. Bi taybet malbatên bûne qurbanî. Çawa Daeş karî derbasî Kobanê be û rêbendên YPG derbas bike. Kesên xayintî li gelê Kurd û xelkê Kobanê kirin. Kî bûn? Ji ber çi hetanha ew rastî têbin axkirin û lêkolîn û dîvçûn û dadgeh hetanha nehatine kirin. Ji ber çi hetanha îro PD wê rastiyê ve çêre eşkera nake tawanbar û xayînan siza nade û lêborînê ji gelê Kurd û Kobaniyan naxwaze. Thank you.